Ajansa fermî ya rejîma Sûriyê ragihand ku ta niha 98,463 hezar tan genim ketine di sayloyên rejîmê de ji destpêka werzê çinînê ta niha. Ebêd Elî serokê beşê bazirganiyê di dezgeha giştî ya çêkirin û bazirganiya zadeya rejîmê li Hesekê ragihand ku ta niha 29,556 hezar tan genim gehiştiye navendên zadî li taxa Xiwêran ya Hesekê. Her wiha 68,907 hezar tan gehiştine navenda zadiya bajarê Qamişlo û rojane derdora 1000 tan genim tê kirîn. Beşîr Hesen serokê beşê darayî di heman dezgehê de diyar kir ku ta niha wanê 2 milyar û 100 milyon lîreyên Sûrî ji bo kirîna zadê li ser cotyaran belav kiriye. Beramberî wî genimî hatiye kirîn. Ji alîkî din ve li bajarokê Tilbirakê Rojavayê Kurdistanê îro rejîmê dest bi belavkirina pereyên berhemê genim li ser cotyaran kir. Rêveberê Banga Çandiniyê li Tilbirakê ya bi ser rejîmê ve Elî Ebbas ji ajansa Sanayê re ragihand. Got ta niha wan 15 milyon lîreyên Sûrî ji bo kirîna genim û ceh belav kirine. Tê zanîn ku îsal rûberê zeviyên ku bi genim hatiye çandin li parêzgeha Hesekê 455,716 hektar in. Her wiha 407,337 hektar ji bo cih e. Kirîna berhemên genim û cih di demekî de ye ku cotyarên Rojavayê Kurdistanê di rewşeke aloz re derbas dibin. Ji nepeydakirina batozan, her wiha şêweyê kirîn û firotina berhemên wan. Ji bilî ku rewşa aboriya xirab ya ku welatiyên Rojavayê Kurdistanê tê de dijîn û berhemên çinînê ji bo rejîmê tê firotin.